Belê temaşevanên têja û guhdarvanên berkeftî car dî bava hemiya silav bû rêz. Ez birayê we Çiyajen Gündüz. Îro jî em ser malpera xwe Hakkari Tanıtım nokta com re bajarê xwe heme aliya vedene naskirin. Îro jî hûn dixwe zanin bajarê me me alî alî da naskirin ji ber ku ez xulam bajarê me temaşevanêt me û gelê dî bajarê dî xweştir binyasin. Û me aliyekê dengbêjê dixwe me da naskirin ji ber ku stranê gelek qedr û qîmet li bajarê me dîroka me de hene û heta vê rojê. Ji erdekê me ser navê wata jiyanê bi tirkî yaşamın anlamı me bername berdewam kirin û me pêşwazî kirine bo hewe. Ji ber ku em hez ken ev nifşê nû mînakekê, jiyanekê, nesîhetekê ji mazinêt me bigrît û em jî bo ser jiyana xwe dane ser jiyana xwe û jiyanekê hevpar xweştir ber derbas bikin. Û me ser navê wata jiyanê jî îro gelek mêvanekê bi qedr û qîmet, mirovekê gelek Şexsekî berkeftî û nivîskarekî gelek qedr û qîmet li cem min e. Mamê min î Îhsan Culemêrgîl mêvanê min e bo ser bernamê û ez bi ser navê xwe Çiya Can Gund û ser navê malbata xwe gelek spas dikim ji bo wî jî îro em mala xwe kirine mêvan. Ez hez dikim piçek behsê mamê xwe bikim ji ber ku ser navê xwe ez ê tiştekî biha jî bibêjim. Mama ez xulam gava min dest bi şorê kirî bi ser navê xwe bo min hemû gava bûbû xeyal gotûbêjekê bi gel te bikim ji ber ku Ew agahiyê te heyn kesê nînin ber xwe ez şên we bêjim. Ji ber ku wekî biçûkekî te wekî zarokekî te ez xwe dibibînim. Ez hez dikim menekê jiyana te bi der bixim ka carê Ehsan Culemêrgî kî ye. Ji ber ku gelek pirtûkê te xweş û berkeftî, ji ber ku gelek dîrokê xweş û berkeftî pirtûka te xwe bi me gotin û ji ber ku ez hez dikim bawer ji ber fekêm tenê ne Culemêrgî bît Urartuyan bît û ser dîroka kurdî jî gelek Pirtûkê di qedr û qîmet bo me danan. Ez hez dikim wekî mînakê tirkî kurtasî behsê pirtûkê te jî bikim ji ber ku agahiya temaşevanan jî hebît ew jî hez bikin guh bixwînin ew jî bibin û ser de ez hez dikim ser navê xwe ez ka min kîj xwendî ez wê dest pê bikim pirtûka Zeynel Beg min xwendibû ev pirtûk ji ser navê dîroka Culemêrgê gelek dîrokekê berkeftî gelek pirtûkê qedr û qîmet e. 4000 sala dîroka Culemêrgê bît, Hakkar û Suretlerê bît, Cembeliyê kurê Mîrê Hekkariyan bît û Êzêm Şêrî bît, Mûmê bît, ev e gelek pirtûkên xweş û berkeftî ne. Şîna Şengalê bît, Sultanê Kurd Seladîn Eyûbî bît. Gelek pirtûkên xweş û berkeftî hene. Ez kevime kêm masî, ez ma me şaş min hindek navê pirtûkan negotibin, ez qusûra xwe ji te dixwazim mama biborîne û ez hez dikim Hêdî hêdî mafa xiftin e ber mamê xwe vebidim ji ber kuştin berê niha jî gotî agahiyê tu jî gelek zêdetir in û min ez ser navê xwe şên bibêjim ser çand û hînara kurdî bît ser çand û hînara Culemêrgê bît heta vê rojê kesê nekiribû ew kir heta vê rojê kesê hinde xweş pêşvazî nekiribû ew bo me hemiya pêşvazî kir û ez hez kem ser navê xwe gelek spasdar im ji ber ku ew nenivîsiba me yekê ji me jî nedizanî ez hez kem pirsyara bikem Ka ew ku pirsyar kir, ew ku ev çand û hînare bo me pêşvaz dikir, ez ê pirsyara bikim. Ez xulam ser re çawa yî? Ez pêşî dibêjim Hemze û her du lawê tu. Zor spas. Hûn xêr hatin. Serçavan hatin. Ez bi hatina hewe dilşad û bextewar bûm. Ez karê xebatê di hewe de serketinê dixwazim. Temenek dûr û dirêj bo hewe dixwazim. Her sax bin, jîr bin û serketî bin. Teqrîben Belê ez bi kurtasî kurtejiyana xwe bideme naskirin hewe. Ez sala 1943 û meha Kewçerê li navenda Culemêrgê taxê Gêrgê hatime dinyayê. Û min dibistana seretayî a navîn li navenda Culemêrgê qetandine. Sala 1965 de jî min li Amedê xwendingeha mamostan qetandiye. Piştî heşt salan karê fermî ez li Culemêrgê hatim surgumkirin û ez Çûme Rojava Anatolyayê bajêrê Uşawê. Çend meha min mamostati kir. Paşê ez ji karê fermî veqetiyam, dîsa hatime navenda Culemêrgê, nav kar û xebatê di komelayê Kurdî de min xebata xwe pêş de bir û gişt ev e 40 sal e jî ez li ser dîrok û çand û zimana Kurdan dixebitim. Berhemên min yê heya niha derketî danzdeh hebin, dora danzdan in. Ev bi giranahî romanê dîrokî ne û dêrok e. Ez derbarê girîngiya dîrokê de dixwazim vê bînime bîra hewa û temaşevanan, gotinek ya mezinê Afrîqayiyan heye. Gotine ku hindî ku şêr dêroka xwe nenivîsin, dêroka wan dê bi aliyê nêçîrvanan ve bête nivîsandin. Gotiney dî a Xatîbê Romayî Çîçero ku ew zelama sed salan beriya Îsa jiyaye, ev e jî gotina wî ye. Hindî ku hindî ku dîrok mamhostayê herî sereke ye. Ew gelê dîroka xwe nenivîsin, ew zarok dimînin. Ji ber bandora van gotinê giranbiha, min jî berê xwe zivirande dîrok û çanda miletê bindest yê ku çand û zimanê wan hati qedexekirin, înkarkirin. Ev e teqrîben ev e 40 sal e ez dinivîsim û berhemê di destê min de jî dora dehan in yê ku dê biçine çapê. Yanî li gorî hejmara niha destê min de yê hati çapkirin û nehati çapkirin dora 22 berheman in. Ez hêvîdar im ew jî dê demekî kurt de bigihine destê hewe. Biçe derbarê van pirdîka de heger pirsê tewe hene cuda cuda bikin, ez jî li gorî pirsê tewe dixwazim bersiva bidim. Ha ez vê jî bînim ziman. Di van danzdeh pirtûkên min de du bi zimanê tirkî hatine nivîsîn û deh jî bi zimanê kurdî hatine nivîsîn. Yê zimanê tirkî yekê şarist Mezopotamya Uygarlığında Hakkari ango şaristaniya Mezopotamya de Hekkariyan ê jî 40 gotaran ango maqalan pêk hatiye sûretê Hekkariyan danêne navê wê. Piştî wê pirtûkên min yên dî hene bigirana hi zimanê kurdî ne û Piştî wan min di rêzê de serpêhatiya Cembiliyê kurê Mîrê Hekariyan ya Zeynel Begê, Dêrok û Şaristaniya Urartuyan, bûyera Ezemşêrê Xanî û serpêhatiya Evîndara Bêrîvan Momê û jiyan heyata Mîrê Hekariyan Birahîm Xan Begê duyemîn. Ew eve teqrîben deh roj berî niha derketin. Culemêrgê Eywan e, Sefera Birahîm Xan e. Ev min ev navê kitabê min ji du rêzikê strana we ya li ser cengê hildayne. Dîsa pirtûkê min beriya deh roja derketiye, navê wê jî Kerbela Kurdan Kelata Dimdimê. Li gorî daxuyaniyên min dora sed du sed kes bê aviyê ji têhna Kelata Dimdimê de mirîne û jiyana xwe ji dest dayne. Rast e, rast e. Ez xwe ez hez dikim ji ber ku Berî pirtûkê te behsê jiyana te bikim, ji ber ku guhdarvanê me jî dibibînin, ez ser de mamosteyê mezin Ehmed Ehmedê Xanî ye ber pişt e. Ez li ser navê xwe zanim tu ji malbata Xaniya yî. Belê agahiya me ji romanê me ji her duka dikevine ser ê. Ez jî hez nakim gelek navê eşîra bibêjim. Ji ber ku tu ji dixwe zanî navenda Culemêrgê bît û bajarî dibît, eşîr bo me nasbûnek ye. Ez hez dikim Tu bi xwe malbata xwe bo me berfireh kê ji ber ku bab û bapîrê te û heta vê rojê em behsê malbatê. Niha bûyera Ezemşêrê Xanî 1617 a zayînî de çêbûye. Wê bûyerê de hem Mîrê Hekariyan yê wê serdemê Ehya Beg hatiye kuştin hem jî waliyê Wanê Tekelî Mehmet Paşa hatiye kuştin. Ji ber ku Ezemşêrê Xanî êriş biriye çadira xîveta walî û ew kuştiye, dewletê, dewleta Osmaniyan gundê Xanê da valakirin. Xanê kî dere teqrîben 40 kîlometran rojhilat û başûrê navenda Culemêrgê ye. Niha vê gavê di nav tuxîbê navçeya Çelê de ye. Wextê ku gund hate valakirin, Xanî ji statûya eşîriyê ketin. Rêziristek ya statûya eşîriya hêla Zagrosan heye. Divê ez bînime bîra hewe. Ger komey civakê komey civakê bixwazî bêjin em eşîr in, pêwîst e sê şertan bîne cih. Şertê yekemî divê xwîna wan jî yek bît. Şertê duyemî pêwîst e erdê wan dihevît. Şertê sêyemî jî divê di bin destê eşîrê dî de nebin. Ew jî azad bin, serbixwe bin. Mînak niha sê eşîr li hêla Bêşebavê Elkê hene, Eşîra Gewda, eşîra Mamxura, eşîra Jêrkiya. Parsela wa cuda ye, parsela Mamxura cuda ye, ya Gewdana cuda ye. Hûn bêne Elbakê, parsela Şerefa cuda ye, parsela Botiya cuda ye, ya Merzikiya cuda ye. Hûn biçine Geverê, erdnîgariya Dirya cuda ye, ya Pinyanişya cuda ye, ya Oremarya cuda ye, ya Doskiya cuda ye. Hûn biçine Şemizînan, Eşîra wargehê eşîra Herkî ya cuda ye ya Gerbiyan cuda ye. Îca piştî vê bûyerê xanî statuya eşîriyê ketine û belav kirî, belav bûne û nava de Culemêrg hene, derdorê di Wanê hene, çûne bajarê ji derve. Em jî li gorî agehdariyê di bab û bapîrên me babikekên ji wê qebîlê, qebîla ji eşîra xaniyan. Belê. Niha vê gavê jî dora 500 malan xanî li navenda Culemêrgê ne. Giş sed mal gundê Bayê ne, sed mal Merzana Jûrê ne, 200 mal navenda Culemêrgê ne, teqrîben 400 500 mal jî mirovên me Geverê ne. Maşallah, maşallah. Wallahi gelek pîroz e, gelek berkeftî ye, gelek xweş û berkeftî ye. Ez xulam ji ber ku îro em li mala te ne. Ez ho bice xweser jî pisyarê xweser jî te re kem ji ber ku çu ser rûpela min ev pisyare jî nedîtibû ji te re kirîne. Ez hez kem piçek behsê malbata ji mama xwe bikem ka navê û çi ye û ew ji kî ji malbatê ye. Û zaroka jî tune li Culemêrgê mamê min yê Dara diyar e ji ber ku gelek ser navê xwe ez gelek sipasdar im ji bo wî jî. Pirtûka ew gelek bo me bo harîkar gihiştine me û darayê pê ve tir zaroka tu navê te bo me bibêjî û behsê malbata ji mama min jî bikî ez ê gelek kêfxweş bim. Ez sala 1964 an meha pûşberê, nehê meha pûşberê de zewicî me, yanî neh rojî tir salvegêra zewaca me ya 59 salemîn e. 59 salemîn. Maşallah. Ser xêret inşallah. Hevjîna min Besê ji dodmama min e. Maşallah. Dodmama min e. Min niha heft zarok hene, du ji wan kiç in, ji xwe berhema de xwe dîtiye, Viyanxan asîstana min e. Belê, belê, me jî Viyanxan asîstana min e. Navê keçên min yekê Baranxan e. Ya asîstan jî Viyanxan e. Belê, min ew girê. Kurên min jî Erdeşêr, Qezemşêr, Dara, Cihangîr, Rûstem in. Navê wan ev in in in. Min 11 nevî jî hene. Navê te jî gelek û gelek xweş in. Te qala Dara kir. Dara du kurê tu hene. Navê êkê Yarçiya, navê êkê Zapariya. Yarçiya navê pirtûkxana Mîrê Hekariyan e ya serê Kelê. Zapariya jî navê derdorê Culemêrgê ye, çunkî em û navê salnameyê Qiralê Asûriya yê cengê de dibînîn, dibêjîn min serbajêrê Qiraliyeta Xûbîşkiyan Zapariya dagir kir. Wê de em dizanîn ku ji navê wê Zê tê, ji xwe nêzûkê Zê ye jî, navê Zê jî Zêya Hekariyan e. Du rûxbarê Zê hene, navê yekê Zêra Soran e, Bi nava kadî zêwa biçûk e, navê êkê jî zêwa mezin e anku zêwa Hekariyan e. Rast e. Eh, belê. Navê Zaparya berîn heme kitabekî dixwend ser navê Çelê bû navê Zaparya ser tabletê Sumerya da jî bawer ke hebûn a gava. Ji Sumeriyan, Babîliyan, Asûriyan bi zêde zêde Asûriyan berhemê xwe da cih dayne çiyayiyan. Çunkî tekoşîna navbera wan û çiyayiyan 260 salan dom kiriye. Ew pirtûka xwe ya bi navê Dêroka Şaristaniya Urartuwa de min aniye ziman. Niha jî ez dêroka Medan dinivîsim, dîsan bi giranahî ez cih dime wan têkiliyan, wan pevçûnan. Wellahî her bijî. Ji ber ku hêdî hêdî me malbat xilas kir. Ez hez dikim ser pirtûkê te ve biçim. Ji ber ku ser çand û hunera kurdî û dîroka Culemêrgê de bî, çu kesê heta va sala heta te nivîsî kesê nenivîsîbû û berfireh nenivîsîbû û ez bi xwe texmînê dikim heke te jî nenivîsîba halê me ta çi bî. Ji ber ku nifşên wî me çu tişt çavê xwe nedîtin ez xulam hin jî dizanin me çi hez kir bît bin destê me de ye, keyf bît, nexweşî bît. Berfirehî bît hemil bin destê me de ye û me ser çand û hunera Culemêrgê bît, ser dîroka Kurda bît me çu tişt nezanîn û heta 62 saliyê jî te ev kare net kir, te net nivîsa. Ji ber ku ez ê wê pirsiyarê serdeş bikim heta bo çi 62 saliyê te nenivîsî û piştî hingê çi lê ku di zivirî û tu ser nivîsandinê ve jî çû ez ê vê pirsiyarê ji te bikim. Ez rast dibêjim, ez gelek poşman im ku min direng dest avête nivîsandinê. Bes wan salê berê, beriya darba 12 Eylûnê bawezîneyê siyasî di herêmê de dibarî, ev ê berê me hemiya zivirandibî siyaseta dinyayî. Em Çand zimana xwe ve zimanê xwe de ve gelek têkildar nebîn. Ez wê kêmasiyê mezin dibînim bo xwe. Ez dibêjime derdorê xwe jî ew kesê daxwazê di dilxwazê di çand û zimana kurdî ez ji wan jî lêborînê dixwazim. Piştî hingav piştî darbera 12 Îlonê min dest avêtê min berê hinde helbet nivîs helbest nivîsîn. Niha Pirtûkên min yê helbestan du beş in. Navê yekê Xemrevîn e, navê yekê Xewrevîn e. Ew dê ji nû biçine çapê. Pirtûka min a yekemîn serpêhatiya kurê Mîrê Hekaryan Cembelî ye. Cembelî ye kurê Mîrê Hekaryan. Nav hemî Kurda de destanek ya lehengiyê ya evîndariyê tê naskirin û belav bûye jî di nav Kurda de. Min ew destpêka salê 1990 de nivîsî, pêşiyê 95ê li Swêdê nav weşanê di APECê de derket. Paşa du caran jî nav weşanê di Avestayê de derketiye. Niha jî ez bawer im van mehê pêşiya me de dê nav weşanê lîsê de çapa çaremîn bête kirin. Taybetmendiyê evîndariya Cembelî hene. Cembelî evîndareke rasteqîn e. Dibêjî çi hebe di vê cîhanê de heye. Ji bo navê dest karê mîratiyê be, kurê mîrê Hekariyan e. Dest karê mîratiyê berda çûye bûye şivanê mala evîndara xwe. Ane evîndareke rasteqîn e. Hûn dizanin kevneşopiyek Mezopotamyaya Zagrosa de heye. Baweriya gel dan gelek evîndar vê dinyayê ne dinya dî dê bigihene hevûdu. Wekî Memû Zînê, wekî Ferhad Şirînê, wekî hindek dî. Cembelî vê rê ve diguhezit. Dibêjî çi hebe vê dinyayê de heye. Ez dê vê cîhanê de bigiheme evîndara xwe û çi dibîte şivanê mala Faris Axa, bavê Binevşanê, derfetê dibînît, Binevşanê direvînît. Ev cudatiya destana Cembelî heye, ji bo navê min nivîsî. Ez xulam qisa me fike min qisa te birî bi şekilê ve. Ez hez dikim agahekê rastî ji te pilgirim. Ji ber ku te berê niha digot dûmahiya evîndariya Cembelî û Binevşê kêfxweşî bû digiheştine yek û du. Ji ber ku xelkê Culemêrgê gelek şano bi navekî di tiyatro temaşe kirin li Culemêrgê dûmahî Cembelî dikuştin. Yanî dûmahiya ve evîndariyê nexweşî tate dûmahî. Ez hez dikim vê çendê pirsiyara te bikim. Rastî ez te xwe ji nivîsa min ji xwe ji wan giheştine yek û du. Ji ber ku sano şanoya de gelek xeletî bo pêşbazî kirine bo xelkê Culemêrgê. Vê çendî tu agahekê bide me em gelek kêfxweş din. Navê kuştina Cembelî vegotinê di gelêrî de nayete dîtin. Ew ê ku ev direwe çêkire ew rast nîne, rastiyê nabêje. Niha ji ber ku hûn karobarê dengbêjiyê dikin, ez derbarê strana de agehdariyekî balkêş bide me hewa. Her mijarekî, her stranekî cihê zayîna wê ew dera ew jê derkete cuda cuda ye. Niha serpêhatiya Xeco Binevş Siyabend kî derê derketiye li derdorê çiyayê Sîpenexilatê. Bi ca destanan, stranan taybetmendiyek bi vir rengî heye. Em bêjin wekî aşûtiyê, wekî reniyê, serpêhatiya Xeco Siyabend gava serê çiyayê Sîpanexilatê bî renî û jûr dihate xwe û ber bi Geliyê Bidlîsê ve herikî, Dengbêjê Bidlîsî hin tişta dante ser wê. Çî te hêla Amedê, dengbêjê Amêdî hin tişta pê ve dirisînî. Çî te Dihokê, Cizîrê, dengbêjê. Dihokî û Cizîrî hin tişta pê ve dirisînin. Lê ev e pêşniyariya min e ji bo hewa jî, ger hûn van derbara de lêkolînan bikin, her mijarekî, hem histranekî pêşiyê herin derdorê serikaniya wê lêkolînê bikin. Yanî ew tiştê di dengbêjên Amedî, dengbêjê Cizîrî, dengbêjê Dihokî derbarê serpêhatiya Cemberî de dibêjin 100% rast nînin. Min ew bi çavê xwe dît. Beriya ku ez romanê binivîsim, min bendê Cembelî yê derdora Hekariyan kom kirin. Ez çûme Amedê, ew bendê dengbêjê Culemêrgiya digot, dengbêjê Amediya nedizaniyan. Ewan jî lewrengî digot. Me ew jî kom kirin, ez çûme Cizîrê, Ew bendê dengbêjên Cizîrî digotin ne dengbêjên Amedî dizanî ne yê Culemêrgî dizanî. Ez çûme Dihokê dîsa me ew guherîn dîtin. Jina bona wê yekê gelekî hûn wargehê wê de serikaniya wê dan hilbijartinê bikin bikin. Ez hez dikim pirsyarekê tij ser vê meselê bo te bikim. Ji ber ku te jî berê niha digot xwişka min a Viyan Xan bû bar asîstanê te. Gelek pirtûka de jî me gulê dibû. Te ev agahî ji kî re telgirtin? Ji ber ku wêneyê te li va dera hebûn, tu çûye ser axa wê çendê, te bi çavê xwe dît û paşê te bo nivîsê te bi agahî dan. Ez ê vê pirsiyarê ji te kem. Ev agahiya te ji kî re telgirtin û te bo temaşevana ser pirtûkê xwe nivîstin? Ez ê va pirsiyarê ji te kem ez xulam. Niha dengbêji, nivîskari, helbestvani, roman nivîsandin, Ez dişibînme şûşekê av tije bûyî li derdorê wê da rijiyayî. Ger hûn şûşê xwe tije neken, hûn nikarin binivîsin, ew rijiyan nivîsîne. Ew tiştê dirijin, ew nivîsîne. Têgihişti? Yanî firaqê hewe nîve bît, hûn nikarin binivîsin. Yek ji hewe ger bixwazî bêjît ez dê helbesta binivîsim, tu vê gelek û gelek helbesta bixwînît. Yek ji hewe bixwazît bêjît ez dê bibim romannivîs, tu vê bi sedan romana bixwînît. Yek hewe bixwazît bêjît ez dê bime destanbêj an jî çêrokbêj, tu vê guhdariya an jî xwendina bi sedan çêrokan destanan ber çavê xwe de derbas biket. Nexwe şûşê hewa da ya zêde narijî. Ewqas hêsane nîne. Mînak, min dîrok û çaristaniya Urartuan nivîsiye. Kengî 2800 sala berî niha. Ha, heger tu dîroka Zagrosan, dîroka Urartuiyan ya wê rojê baş nezane, tu dê rola qiralê Urartuan Rola xwedawendekî Urartuan, rola serbazekî Asûriyan, rola evîndarekî Urartuiyan dê tu çawa binivîse? Tevbe tu wê borînê bizane. Mînak mesela ez mînakê dîtir bideme hewe, te got min xwendiye pirtûka min ya Zeynel Begê. Zeynel Beg kengî mîrê Hekariyan e? Sala 1455 heta 1473 an de. Yanî ev e giş 450 sal e beriya roja me ye. Ger tu dêroka wê herêmê ya 400 sal ve 450 sal e beriya niha tu nêzû de nezane, tu nikare binivîsî. Ji ber ku rola Mîrê Hekariyan Zeynel Begê tu dinivîsî, tu di wê rolê de ne. Rola Atiye Xanimê tu dinivîsî. Rola axayê eşîran yê derdora wê tu dinivîsî. Rola waliyê Wanê yê wê serdemê tu dinivîse. Rola rayedarê Safeviyan yê di hudûdê Culemêrgê tu nezane tu nikare binivîse. Ew tenê jî bes nîne bo nivîsandina romana ez vê jî bîme bîra hewe. Tu vê tu vê hûn erdnîgariya wê herêmê jî nêzîk da binasin. Yanî coğrafyayê jî nêzîk da binasin. Kî derê dol hene û nihal hene û rîbar hene û çem hene û navdol hene, mêrg û çîmen hene, banî hene. Heke hûn vana nêzîk da nas neken, ew nivîna romanê ye, nivîna wan lehengê di romanê ye. Hûn erdnîgariyê jî tevê hûn nêzîk da bin. Binasin, ya sêyemê jî ev bême bîra hewa, ji bo romannivîsandinê divê hêza hewa ya xiyalan xurt bît. Yanî hêza hewa ya xiyalan xurt nebît, hûn nikarin romanê binivîsin. Ji ber ku romannivîsandin tu li xiyalan dest pê dike ber bi rastiyê ve diçe. Rast e. Ere. Erê. Bi rastî ez te pîroz dikim ji ber ku ser pirtûkê te gelek ev tiştê te gotî hebûn. Ji ber ku ez ser erdnigarekê mînakekê bidim ser pirtûka te Cembeliyê Kurê Mîrê Hekaryan gava te nivîsand û me dixwend gele gele me dizanî erdnigarê Culemêrgê ka çawa ye. Bilî dîrokê, bilî hemû tiştî, bilî û cembelî û mîriyetiyê Culemêrgê me dizanî hevalê têje ka erdnigariya Culemêrgê bi navekî di hûn bizanin coğrafya Culemêrgê çawa bû. Ez gelek sipasdar im ji bo vê çendê jî. Min hemû gava bo xwe dikire xeyal ya û Mame Ehsan nenivîsîba ema çawa dazanin va çend e. Heyfa me bû ka Mame Ehsan nenivîsîba em me jî nedizanî û me neşiya jiyana xwe de cihekê bawa bigirin û ez hez dikim piçek ser helbestê te ve biçim. Peyamek, bîme bîra peyamek ya Ehmedê Xanî bû me hemişkan heye. Rast e, rast e. Pêşgot, pêşgotina Nûbihara Biçûka da nivîsiye ev e. Dibêjî min ev e ne nivîsî ji bo sahib rewacan, belkî ji bo biçûkê kirmancan. Me ji bo hewa nivîsiye. Gelek qiseke xweş û berkeftî ye. Helbestên me du cild in. Me gote te navê pirtûkê min cilda yekemîn Xemrevîn e. Navê ya dî jî Xewrevîn e. Helbestên naveroka wan li ser evîndariyê, ser xweza herêmê, ser evînê, ser lehengiya hin mirovên herêmê de navê dengê wan derkete pêş. Hest li ser zulm û zordariya ser Kurdan hate domandin, bi giranahî naveroka wan ser wan e, ew piştî derkevît, hûn bixwînin em li ser wê axiftinê berfireh bikin. Temenê me jiyana me bêne domandin em ne sax bin. Ez xulam ji ber ku pirtûkekê gelek xweş jî Ehmedê Xanî heye bi ser navê Mem û Zîn. Me hemû gava ev pirtûke nedixwend ji ber ku gelekê ji me ser navên evîndariyê digot em bo çi di guhdarîya evîndariya bikin. Ji ber ku ev xeletîya em gelek gelek ketine nav ewa ser de ez em gelek ketine nav vê xeletiyê. Ez hez dikim ser vê pirtûkê te qise xweş gotibû panelekê wê rojê em bibûne mehîvanê mamê min. Tu şê wê Bo me bibêjî ji ber ku guhdarvanê me jî. Ehmedê Xanî eve gotina wî ye. Destpêka nivîsandina Mem û Zînê de dibêjît, Şerhê xemê dil bikim fesane, Zînê û Memê bikim bihane. Lê jî baw armanca min ne ew bî ku ez kezî biskê Zînê an jî simbêrê li Memo binivîsim. Min eve kire bihane. Di bin vi navî de min tişteka din nivîsiye. Hûn baş bixwînin tê bigihene û çi nivîsiye. Yê tê bigihît ka çawa ye em gelek spas. Ez hez kem bo min bala min tiştekî gelek kêşa bû ji ber ku ba malbata min jî dixway zanî helbesta gelekî digotin. Gelek siwente xweş û berkeftî me Googlê bûn û ji ber ku te berî niha ku me çawa xwe te qisek jî got. Te gelek helbest ji ezber kirîne û ji ber ku ez dizanim şolê te. Stran û helbest. Belê belê stran û helbest te gelek ezber kirîne ji ber ku ez dizanim xebata te ne ew e ku stranbêjî ye. Ez hez dikim sedemê wê çendê çi bû te ev hinde stran ezber kirin û. Bi cih wextekê min xwest ez li ser stranê hêla Hekariyan de lêkolînekê bikim. Armanca lêkolîna min çi bî? Min got ka naveroka strana bi giranahî li ser çi ye? Pêşiyê ez vê bînime bîra hewe, Kurdan dîroka xwe ya nêzîk di nav rêzikê strana de nexş kiriye. Yanî min he Heşt romanê xwe min her romanê ji stranekê dest pê kiriye nivîsiye. Yanî ew stran destê min de nebûyana min nedikariye ez wan romana binivîsim. Yanî nivîsandina romana Cembelî de strana Cembelî, bi dehan bendê strana Cembelî, strana romana Mûmê de strana Mûmê. Nivîsandina romana Ezram Şêrdan rêzikê stranê ser Ezram Şêr wê bûyerê wê kiryarê hate gotin. Niha romanê min van rojan dê derkevît ser Dêra Axtirmanê. Hûn dizanin min navê wê romana min jî Dêra Axtirmanê de Evîn û Berxwedan. Hûn dizanin Hesen Cizrawî strana Metra Îsa dibêjît. Ew guhdarikî ye me ew kiriye roman. Erê erê. Elî Meryemê direvînî çi te bo Matranîsa. Paşê tequşîn çêdibît hem evîn heye hem roman heye ûdê. Yanî strana Hesen Cezrawî ya derbarê Elî û Meryemê. Destê min de nebûya, dîsa min nedikariya ez wê romanê binivîsim. Vê jî bîn min bîra ha dîsa min got, Kurdan dîroka xwe ya nêzûk di nav rêzikê strana de neqş kiriye. Mînak, mijara Xelefê Botî kengî çêbûye? Giş 180 sal e. Ser dem Xelefê Botî piştî Bedirxan Begê hem mêrxasekê Bedirxan Begê piştî Bedirxan Begê jî mêrxasekê Êzdînşêrê Botan e. Hûn dizanin stranê de. Yanî ger ew stran destê me de nebî em nizanin ka ew çawan çêbûye ser min. E. An jî ez mînakekî dî bidem, 180 sala berî niha Şekir Axa hatiye kuştin. Hay şenge şenge Şekir Axa şenge. Ger bendê tu yê destê me de nebiyan, me nedizaniye ka Şekir Axa ji bona çi li kî derê hate kuştin li kî kuşt. Digeşte. An jî niha mesela min Romana xwe ya bi navê Ezlemşêr da. Strana Ezlemşêr destê me dabî. Borîna wê stranê 406 sal e. Erê, Ezlemşêra tu xanî, berxa berxê beranî, cengê cengê paşa deranî. Bi dehan bend hene. Ew bend destê me de nebiyan, me nedikariya binivîsîn. Dîsa ez bîme bîra hewe. Ji ber ku nav Kurda da wêjea devkî, edebiyata devkî xurt e, giranahe dêrûka xwe ya nêzîk jî di nav rêzikê strana da neqş kirîne û gihandîne roja me ji me re kirîne diyarî. Ez wê derbarê de jî xwe dengbêjek yê xwe dengdarek yê dengbêja dizanim. Erê walla. Ji ber ku vê gavê min zanî ka pirtûkê te çend qedr û qîmet in. Heta vê gavê neh lip min navê we gotin û hindek tişt lê hene derkevin. Ne bûbû nasik negihiştibû re destê me min çar lip xwendibû ser navê xwe û ji ber ku ez hez kem vê çendê bo temaşevanan ji ber firekê me ve texmînî nîv saete 40 deqe em ser pirtûkê te di gotûbêjekê bikin. Temaşevan û gerek cure me yekê bît bajarê te bîn di ku gehene va pirtûka û ji de kîrê agahî ba wa dê çi di ku kirin. Min, ez, min hem televîzyona da hem jî gelek bernama da min anî ziman ku ez nivîskareke bê xwendevan im. Ew ê rastiyê jî bêjim. Ma nivîskar çawan dizanît xwendevanê we hene an ne? Dema el nava sûka Wanê geriyam. Sê saetan ez geriyam. Nava sûka Culemêrgê ez geriyam. Ger du xwendevanên min nederketine singê min, negotin mamosta me ev berhema te xwendiye, te li vi derê şaşî kiriye, vi derê din çakî kiriye, ez xwe nivîskar nahesibînim. Yanî kêmasiyek mezin e, kêmasiya xwendina zimanê kurdî. Ema min berî niha Tiştek gote hewe, gotina ya Ehmedê Xanimê îna bîra hewe, ez ji bo navê xemgîn nînim. Ji ber ku seydayê min Ehmedê Xanî jî ku kesê wê rojê Mem û Zîn nexwendiye xemgîn nebûye. Ji ber hindê gotiye, min eve nenivîsî ji bo sahib rewacan, belkî ji bo biçûkêt kirmanc. Mesela gotina êdî ya ya ew jî bo min peyame didete min. Xanê ne ji kemalê bê kemalî, meydana kemalê min dît xalî. Min bi xwe jî, ew hate serê min jî, yanî meydana kemalê ya derbarê nivîsandina dîroka kurdî, dîroka Hekariyan, dîroka Wanê, çanda kurdî, meydan vala bî. Kesê nedinivîsî, min meydan vala dît, min dest pê kir ez hindê tişt nivîsî. Wellahî. Ez pûşman jî nînim. A. Xwedê kê ji me em hemû pê serfiraz din. Ji ber ku te ev pirtûkê ne xweş û berkeftîn. Vê meydana xalî te wa xweş tijî kir bawer ke çend zarokê. Ya mayê hûn tijî dikin. A ez ca bêjim. Ez pêşniyar dikim yê di wekî te nifşê hewe ew tijî bikin. Îşallah em jî agahiyê xweş de ji pirtûkê te de helgirin. Ji ber ku va agahiya tu bideye me Va çand û huner û dîroka Culemêrgê û yek devera bît ya herêmî bît ya Kurda bît tu bi deye me em gelek kêfxweş bûn. Ji ber ku ez dil û can te pîroz dikem ev pirtûkên xweş û berkeftîn ser dîroka Culemêrgê bît ser çand û hunera Culemêrgê bît te bo me pêşwazî kirîne. Ez hez dikem piştek pirtûkê tê dê bo pêşerojê derkevin. Ez ser behsê wa bikem. Ji ber ku pirtûka Dimdimê bît ew gelek dê Ew derket. Ew derket. Ew derket. Belê. Û hêdî Ya Axtermanê, Dêra Axtermanê evînê berxwedan jî dê derkeve. Belê înşallah. Niha me. Romanek li ser jiyana qiralê Urartuan Rusaya Duyemîn nivîsiye. Yê derkevît. Yanî ew agehdariyên min yê ku pirtûka min ya bi navê Dîrok û Şaristaniya Urartua de xwendevan hin kêmasiya bibînin, ew valati min romana Rusa de tijî kiriye. Ez hêvîdar im ew jî îsal bête çapkirin. Min jiyana kuştina Ebû Muslimê Xurasanî kiriye roman, ew jî dê derkevît. Min li ser hêla Lêwînê, hûn dizanin hûn dengbêj ez bîme bîra hewe, histirana hêla Culemêrgê heye, narê û hey narê. Gelê xewalê kûr e, narê û hey narê. Min ew kiriye roman. Niha vê gavê li çapê ye, ew jî derkevît. Min wê romanê ve bi giranahî hêla Lêwînê da naskirin. Geşt a romanê me dîsa me du rêzikê stranê di wê hilda. Dinya bû dîn dînanê şere li şîva lîzanê. Strana kê derdorê çelê zêde dibêjin şere li şîva lîzanê. Lîzan kî der e? Lîzan gêmanê heta elemên geremîsê navê wê şîva lîzanê ye. Ew cenga tekoşîna navber destpêka Şerê Cîhanê a Yekemîn de kedxwerên biyanî Kurd û Asûrî înayne hevberî yek, ji bo navê min navê wê danadiye ser ew roman jî ser mihaciriyê ye, ser koçberiya hêla hûn dizanin sala 1915 de Kurdê di hêla Hekariyan, Asûriyê di hêla Hekariyan, hem mişka gundi, mezrayê di xwe, malê di xwe berdayne û mihacir bîne, mişeq bûne çûne Bahdînan. Kurd çûne Bahdînan, Asûrî jî çûyne derdorê bajêrê Urmiyê. Ew romanê de dûr û dirêj min dayne xuya kirin. Rast e. Ez gelek spasdar im ji we çend. Sirayê mûmê ew jî dikevîte nav beşa xebata hewa. Belê. Mûmê bêrîvan e. Rast. Histirana wê dan mirov vê rastiyê dibînê. Bi hevalê tu yê bêrîvan buxtan li wê kirîne. Gotinê têkiliyê te û şivan hene û ew Buxtan gehişte destê malbata wê jî, malbata wê ew kuştiye. Lê salekê de derketiye meydanê ku buxtan lê hatiye kirin, paşê jî gorê wê biye cihê ziyaretgahê. Lê belê min, min xwestiye ez wê romana Mûmê de çi binivîsim. Ka Jiyana Zozanê çawa ne? Jiyan Zozana da çawa dimeşît? Bêrîvane çi ye? Reqasê govendê Zozanê çi ne? Berxbir çi ye? Bexşo çi ye? Serlêdanê nîvitî me heye ser goristanan wata wê çi ye ji kî demê dîrokê têt? Nakokiyên navbeyna navbera bingeh û oldar û giregirê zomê çawan in? Ew nakokî çawan in? Min jiyana nivkoçeriya hêla hekar yan jiyana zozanê da jiyandin wê romanê de. Te gelek berfireh girtiye bo serê hevalê te jî ez wê jî bibêjim ji ber ku Tine ser navê re neçine bo pirtûka ji ber ku navê mûmê ve hin biçin, tine navê şexsekê neçin. Ji ber ku pirtûka mûmê de hin dizanin ka jiyana zoma çawa ye, dahatê wa, zewacê wa û bex bir û bex şû çawa ye. Çilînê firotin zozanê çawan tê de kirin. Belê belê belê. Hûn ê va tişta hemûya bo xwe bizanin û mamê jî gelek xweş digot, Pirtûkê to hemû çand û hunera kurdî dê bo me pêşbaz dikin, ez bo vê çendê jî gelek spasdar im ji bo te. Ez xulam ji ber ku tu jî dizanî Wekî tu pirtûkê xwe çand û hunera me daye naskirin, em jî li ser înternetê, ser teknolojiyê çand û hunera xwe dane naskirin. Ev e texmînî neh deh sal e li ser navê Hakkari Tanıtımê me bajarê xwe bi alî alî da naskirin. Ji ber ku wa rojê te min texmînî pirtûkek dixwandibû digot ser navê eşîra Pinyan û Şiya digot Sînorê wa gavekî li Wanê bû û xweş ev qelesî bû. Ji ber ku ez min ev agahî bo xwe girt û ez û hevalê xwe em piçek şaş man. Ji ber ku me hemû gava navenda Culemêrgê bît û ser çand û hunera Culemêrgê belkî pêş bab jî ser me ve hatibît. Ez hez dikim agahiyekê ji te pelgirim ji ber ku ne ev roj e. Dîroka me de sînorê Culemêrgê li kîrê ne û em Hakkari Tanıtım tikî ser sînora biçin û Culemêrga xwe dine naskirin. Ez hez dikim vê pirsiyarê ji te bikim ez xulam. Ne hezar salan beriya roja me, heta 1500 salan beriya roja me xakê Mîrê Hekariyan gelek û gelek berfireh e. Heta hezar sala, 1500 sala beriya roja me navê Bahdînan jî Hekariyana Jêrî ye. Ew dera nihe gorê Şêx Hadiyê Hekarî, rêveberê olê Êzdatiyê. Hûn dizanin kêleka bajarê Nînovayê, Mûsilê ye, Laleşê ye. Laleş jî wê serdemê erdnîgariya Mîrê Hekariyan e. Ji bo navê gotine Şêx Hadiyê Hekarî. An jî em bêjin hezar sala beriya roja me nivîskarê Kurd yê herî navûdeng Êk jî Elî Herîrî ye. Herîr nihe navça Erbîlê ye. Ema wê serdemê ew jî girêdaya Mîreket Hekariyan e. Ber hindê lîteratura, edebiyata, kurdî de lêkolînvanan ji bo Elî Herîrî jî gotine nivîskarê helbestvanê Hekariyanî. Ha, em dê bêne 500 salê şûnda. 500 salê şûnda Bi Împaratoriya Osmaniyan, di bin desthilatdariya Împaratoriya Osmaniya de gişt 48 mîrekê di Kurda hene, biçûk û mezin. Ha ez vê bînime bîra hewe, bîra guhdaran temaşevanan, desthilatdariya Osmaniyan asta herî bilind a desthilatdariya pênc şeş mîrekê di Kurdan nêzîk de nas kiriye. Ew çi ye ew asta herî bilind? Ew mîrekê di Kurdan bi ser navê xwe para didene çapkirin, ser navê xwe xutbê didene xwendin. Yanî nîvdewlet e. Hukmê zatî heye wan. Hekariyan yek ji wan e. Başûrê Gerava Wanê bi temamî bi desthilatdariya wan de ne. Heta ger hûn biçine Westanê, Kawaşê, taxê Hêşetê heye. Kela Hêşetê de hemî deman Begzadey, Mîrê Hekariyan kela Westanê de rûniştiye, kela Hêşetê rûniştiye. Di wi taxî de Mizgeftek heye navê wê Mizgefta Êzdînşêr e. Ew Êzdînşêrê Mîrê Hekarî yan Êzdînşêrê yekemîn e. Ew mizgeft sala 1257 de ava kiriye. Dîsa goristanê li kêleka rê heye. Gumbetek heye navê goristanê de. Ew gumbet ya Helîme Xatûnê ye. Helîme Xatûn kî ye? Xwişka Mîrê Hekarî yan Birahîm Xan Begê yekemîn e. Belê. Yanî desthilatdarî ew qas berfireh e. Daîma hemî deman kurê Mîrê Hekariyan an jî begzadeyê ji mala Mîrê Hekariyan desthilatdarê Westanê ye. Yek desthilatdarê Şaxê ye. Yek desthilatdarê Elbakê ye. Yek desthilatdarê Navşarê ye, yek desthilatdarê Geverê ye. Heta ew pirtûka me ya nû derkete ya li ser Mîrê Hekariyan Birahîm Xan Begê duyemîn. Ew ê medresa meydanê ava kiri, ew ê êrişê biye li ser Îranê. Şahê Ecem neçar ma, nûnêrê xwe, zilamê xwe rêkirîne li gel Mîrê Hekariyan peymaney çêkiriye. Rojava gera Urmiyê da Mîrê Hekariyan. Ev bi belgeya da derbas dibît. Ez nabêjim yanê vî. Belê belê maşallah. Guhdarvanên hêja ji ber ku hew jî ji vê texmîn kiriye me navbirek da bernama xwe ji ber ku mamê min jî gelek wasiye ji ber ku gotibêje ez qusura xwe jî xwazim. Me nîv saetê texmîne bername rê dibir û Pirtûk, me vê gavê dînana pêş çavê te ve ji ber ku hûn jî bi nas in pirtûkekê û hûn bi erdekê bixwazin bo hewe nas bît. Ez hez dikem ser navê xwe yê min xwandî ez bo nifşê nû jî berfireh kem. Ez ji hewe me, baweriya xwe ji Xwedê bibêt. Pirtûkeke ever hemil vêrê ne belê şer şexsê xwe ez çem bêjim ji ber ku bo nifşê nû gencê ta Culemêrgê bît û bajara hemiyê bît ev pirtûk ez xulam. Gelek pirtûkekê xwe ji ber kevtiye ji ber ku Tenê ne Culemêrgê, Mezopotamyayê hemiyê agahiyeke mezin, xweşmîreke berkeftî ye. Ez hez dikim nifşê nû vê pirtûkê bi zêde bixwînît ji ber ku min jî heta nîviyê xwendibû gelek dirêjiya min nexilas kiribû qisa min nefike ji ber ku heta nîviyê jî ez çûm min zanî ku agahiyeke çend mezin tê de borît. Ez hez dikim hûn va pirtûka hemiyê bixwînin û dorê de jî ev pirtûke ne her duk. Şinî derkeftîne. Culemêrgê Eywan e, Sefera Brahîm Xan e û ya duyê jî Kerbela Kurdan, Kelata Dimdimê. Ev pirtûkene her duka mamê min ê Ehsan pêşvazî kirine dûmahiyê ve bo gelê me hemiya. Mama ez hez dikem tu piçek ser pirtûkê xwe jî bo me gotûbêjekê ji ber ku va pirtûka gelek xweş û berkeftî qiset gelek berkeftiyê tê de heye. Ne ber ku wekî gotûbêjekê wekî sohbetekê qiset me'ene, beytet me'ene tê de heye. Min ser navê xwe Urartuyan, Mezopotamya û Zeynel Beg ku sûretlerî min xwandibûn ez heta nîviya vê jî hatibûm. Min eve şinû negihiştibûne destê min. Ez hez dikim ji ber ku ez nizanim kêmasiya min e, qusiya min ev ke ji ber ku negihiştibûne destê min. Tu ser va pirtûkê xwe yê her 50 jî û evê dûmayê jî tu bo me bibêjî ji ber ku nifşên nû bît û di xwendevanên va pirtûka bin dêşên agahiyekê jê bigirin bo xwe. Niha di malbata Mîrê Hekariyan jî du nivîskara helbestvan derketîne. Yek Şerefxanê Culemêrg e, yek jî Pertev Begê Hekarî ye. Niha dîwana Pertev Begê jî derketiye. Lê kulîvanê li ser wê xebat kirikiye Doktor Bahaddîn Amêdî ye. Doktor Sadiq Bahadîn Amêdî ye. Pêşgotina pêşgotina dîwana Pertev Begê Hekarî de dibêjî hêla Hekariyan warê edîbiyet Kurdistanê ye. Ev e Doktor Sadiq Bahadîn Amêdî dibêjît, ez nabêjim. Profesor Qanadê Kurdo pirtûka xwe ya bi navê Dîroka Edebiyata Kurdî de cih daye 13 nivîskarê di zaravayê kurmancî ve berhem nivîsî. Ji wan sêzdan şeş Hekaryanî ne, heft Kurdê dî hem ne. Belê. Yanî bandora vê jî ser me heye. Ê te Zeynel Bey xwendiye ne weye? Ew xwendiye. Navê vê pirtûka min Şîna Şengalê ye. Her wekî hûn dizanin IŞIDê sala 2014 de êrişê bire ser navçeya Şengalê, ser Êzdiyan. Dora 5000 jinê wan dîl girtin, firotin, gelek kes jî kuştin. Ev naverîka vê romanê li ser wê ye. Ev e Sultanê Kurd Selahedînê Eyûbî şêwirmand, şêwirmend û fermandarê tu yê Hekaryanî. Lêkolînvanek Ewropayî Boris James pirtûka xwe ya bi navê Selahedîn rûpelê rûpelê çilê de, çilemîn de gotiye, Ger eşîretên Hekaryanî nebûyana, Selahedîn nedikariya dewleta Eyûbiyan Misrê bideta sazkirin. Hem şêwirmendê wî yê sereke Îsa el-Hekarî xelqê Hekaryan e, hem jî 12 fermandarê wî yê li nav û deng li hêla Culemêrgê ne. Ew li wê pirtûkê de hewa lê bixwîn lê binasin. Selahedîn Eyûbû ne Culemêrgê ye, var e me ne? Nexêr. Selahedînê Eyûbî malbata we xelqê Divînê ne, bajêrê Divînê ne. Divîn niha di nav Tixûyvêt Ermenîstanê de ne. Pêşberî bajêrê Gencê ye. Malbata wan li Divînê koçber dibin çine Bexdayê ba Selçûqiyêt Bexdayê. Selçûqî bavê we Necmedînê Eyûbî dikene rayedarê bajêrê Tikrîtê, bajêrê Sedam Husên. Selahedîn li wi bajêrê têde dinyayê. Sala 1138 zayînî de li wi bajêr hatiye dîn. Paşê navbera wan û Selçûqiya de hin nakokî çêdibin. Malbata we têne ba Zengî, Atabegî hêne li Mûsilê, baş Zengîyan. Û dine hevkarê wan, paşê derbazî Misirê dibin, dewleta Fatimiyan ji holê radiket, dewletekê çêdiket. Min dûr û dirêj berhemê de cih da wan heval bixwînin, xwendevan bixwînin dê bibine xwediyê wan agehdariyê di berfireh. Erê. Û ev ê dî. Momê ji xwe min got. Belê, ew helbest. Ya Ezamşêr jî min got. Belê rast e, her du. Ew jî got, ewana wan jî bide min. Kerem kes xwe. He. Ev her du pirtûkên min nû derketîne. Yekê jiyana Mîrê Hekariyan Brahîm Xan Begê duyemîn. Hûn Brahîm Xan Begê dê çi ve binasin? Medresa meydanê ew da avakirin. Ji xwe min behsê avakirina wê ji romanê de aniye ziman. Du êrişê tu jî derketîne pêş, di nav dêrûka herêmê de cih girtîne. Êrişekê dibete ser Bahdînan. Êkê jî dibete ser Îranê. Heta şahê Îranê, şahê Safaviyan yê wê serdemê tengav dibît, nonêrê xwe rê diket û peymanekê li gel Mîrê Hekariyan Îbrahîm Xan Begê çêdiket, Rojava Gerava Urmiyê didete Mîrê Hekariyan. Berhemê dan berfirehmê cih dayî. Eve jî Kerbela Kurdan Kelata Dimdimê, hewa hemiya guhdariya destana Kelata Dimdimê kiriye. Dest serhildana Kelata Dimdimê sala 1609ê meha dehê payîzê dest pê kiriye û bihara 1610ê yanê neh mehan de Berxwedana wê dom kiriye. 3000 leşkerê Safavî hatiye ser Kela Dimdimê. Gela mêrxas ji hêla Hekariya jî beşdar bîne. Mîrekê Kurdan alîkarê nedayne Emîrxanê Biradost. Mirov romanê de dibînît ku Emîrxanê Biradost yanî pêşengê vê tevgerê lehengeke yê wê serdemê ye. Heke hûn pirsa min jî bikin Ez dibêjim van 400 salê şûn de di nav Kurda de lehengey wekî Emîrxanê Biradostî derneketiye. Û romanê de hem beşê din jî hene. Min bo çê kiriye navê wê Kerbela Kurdan Kelata Dimdimê. Encamê de wextê ku leşkerê Safaviyan nikarin Kelatê bistînin, xiyanetkarey navê wî Mehmûdê Alekanî radestî Safaviya bûye, ewî cihê serikaniya Kelatê nîşanî wan da, ewan jî heywan, ga, çêlek ser kaniyê ser jê kirîne, ka şewitandîne, dûkêla kayê û xwîna heywanan herikiye sirîşxane. An jî avdankê di Kelatê de bi sedan Kurd ji têhna de mirîne. Mo ji bo nayê neveyê kiriye Kerbelaya Kurdan Kelata Dimdimê. Ez xulam ji ber ku ez gelek spas dirim te eve bo me heme berfireh kirin. Ez hez dikem bala xwe ser van ewla zivirên me milekê dî ver. Ji ber ku te gelek nav qisa xwe de got Helbest, stran, dengbêjî ji nav çand û hunera kurdî de û devera Culemêrgê gelek pêş ketiye. Ji ber ku em gelek mînak dim dim stranekî jî ser hatiye nivîsandin û hatiye gotin. Dengbêjî hin jî dixwazin zanê hevalê têje. Dengbêjî û çand û hunera kurdî de û devera xwesa Culemêrgê de gelek pêş ketiye. Ji ber ku me ser navê xwe hakerî tanitimê û hindek harîkariyên me hebin û em li nêzîkê de Odekî dengbêjî em hesken ava bikin. Ji ber ku tu ji mazinekî me, mamekî me, tu ku berê xwe dide bo vê fikra me, tu dê şêyî bo me ku bêjî ser navê oda dengbêjî ez xulam. Niha destpêka sedsala bîstemîn de zulm û zordariyek mezin li ser çanda zimana kurdî hate domandin. Lê wê serdemê heta salê Ji pêncehê, şêstê, heftê tenê li navenda Baxda, Bexdayê radyoyek ya ku li ser dengbêjiya kurdî bername çêdikirin hebî, yek rojhilatê Qesirşirînê hebî, yek jî li Erîvanê hebî. Birêz Casimê Celîl û malbata wi ew radyo dabîne damezrandin. Yanî ez vê rastiyê bêjim, em ê vê ji bîr nekin, me zimana çanda xwe ji çivîkênê di wan dengbêjan girt û bîr nekir. Kî zozana Culemêrgê tu biçûya yê dema jinkan beş dikiyan radyoya xwe jî guhê sêpê vekiribîn, guhdariya Mehmed Arifê Cizîrî û Hesen Cizrawî û Îsa Berwarî û Kirapêtê Xaço û yê tu wekî wan dikirin. Yanî ez vê dibêjim, dibêjim rojê tengaviyê de Dengbêjên me zimanê me ber çavê me şirîn kirin, dane jiyandin, mala wan hezar caran ava, ez xwe jî min gele dara cihan de jî aniye ziman, ez xwe dengdare yê Dengbêjê Kurd dibînin mala wan hizar jî ava bî. Erê wallahî. Ji ber ku min. Ha, Culemêrgê, îndî barike xebatek heye hûn dê li navenda Culemêrgê dîwanxanekê vekin. Bi dîtina min direngî jî mane hûn. Hema zû herin demekî kurt de vekin direngî nemînin. Heke hûn vekin kevneşopiyê Culemêrgê ve bixemilînin rojekê Ez jî dê bime mêvanê hewe, dûrê dirêj em dê ser dengbêjiya Culemêrgê jî. Ê ku di tê bigihînî. Wellahî min eve zanî ku ji eve fikreke gelek xweş û berkeftî ye. Ez hez kem vê çendê bo dewlemendê Culemêrgê zêde ne di vê dîmayê ve ez wiha jî bêjim. Ji ber ku hin hez ken bo dîwanxana Culemêrgê avakirina wê hin harikarekê bidene me û tirkî bi qiseke hewî hemî dane çorbada benim de tuzum olsun istiyorsanız. Ji ber ku vê çorbê de xwewa jî hebît hez ken em ê gelek kêfxweş bin û agahiyê û piştgirtiyê ev xelkê hemî bidete me ji ber ku dîwanxana Culemêrgê em ava bikin. Gelek spasdar im ji bo vê çendê ji bo ewe hemiya hin agahiya me Ez jî ez jî li vir bang dikim hemî dewlemendê Culemêrgê yê dilxwazê ziman û çanda xwe, dilxwazê stranê gelê xwe. Ez bang dikim me wan harîkariya hewe bike, ew wêk harîkariyê de rûmetê tê de heye, serfirazî tê de heye, serbilindî tê de heye, dê hûn navê wan jî bidene jiyandin. Ez bang dikim ku bine alîkarî hewe min. Înşallah. Gelek spas ez xwe ser çavan. Ez xulam hêdî hêdî em digihene dûmahiyê ji ber ku ez hez dikim te jî gelek newestînim. Min tu westandî belê. Dûmahiyê min hemû mêvanê dixwe wekî mînakî te min bi xwe dikirine mêvan û min dûmahiyê pisyarekê jê dikir. Ev jiyana xweş û berkeftê hewe boran xweşiyê nexweşiyê bît û ev jiyaneke xweş û berkeftê hewe li devera Culemêrgê xweser te boran. Bo zarokê te, bo neviyê te û bo nifşê nû mînak ez. Tu dê şey bo me ku bêjî. Te çi ji vê jiyanê tê geheşt û bo pêşerojê bo nesîhet tu dê şey bo me ku berfireh kir. Ne, jiyana min ya hêla Hekariyan wekî erdnîgariya hêla Hekariya bîn. Gelay evrazê hebîn, hin jî nişîvê hebîn. Ez vê rastiyê bêjim, jiyana min de evrazê pêti derkena singê min. Rast. Rast. Belê. Belê me fehm. Ez dibêjime hew hemiyan. Belê ez xulam. Evraz jî derkene pêşiya hewe ser bikevin. Xwe nedene paş. Neyre. A ez vê dibêjime hemû xwendevanên Kurd, hemû xortên Kurdan dibêjimê Kurd mecbûr in, neçar in bibine civakek ya xwendinê. Yanî hûn nebine civakek ya xwendinê pirsgirêkê tewe roj bi rojê dê giran bibin. Barê hewe dê giran bibî. Ji ber ku Lêkolînvaniyê de, xwendevaniyê de ronahî dê derkevîte singî hewa. Ew ronahî dê hewa ser bêxî, ser evraz ya bêxît. Ew geliyê tang û tarî dê li ber singî hewa rêka hewa bêne dûrxistin. Ji bona wê xebateke, xebat ser xwendin û çandinê xebateke bêhempa. Bide ne domandin û ez serketinê dixwazim. Gelek spas Serçava. Ji ber ku min eve fam kir, çend jiyana mirov de ev razî jî nişîv jî hebin, çi ca ji dest jê neberden. Çi ca çend zehmetî bêne pêşiya hewe, çend nexweşî bêne pêşiya hewe rast e, di dilê hewe kêm dihêlin, belê hin dest jê neberden, bi weke dîmahiya hewe serkeftin e. Ser ev raziya bikevin. Belê, dîmahiya hewe serkeftin e û Min ev mîneke bi xwe jê girt û mîneke cuda cuda ji manê cuda cuda ji hûn jê bigirin dê gelek xweştir bît. Em hêdî hêdî gehiştina dîmayê. Bi ser navê xwe ez Siyacan Gündüz bo min hemû gava bû xeyalek. Ez gote gel te gotûbêjekê bike. Ji ber ku ez we bawer im gel Culemêrgê bo xelkê Culemêrgê û ser navê xwe ser heker tanitimê jî hemû gava bo me eve kêfxweşiyeke mezin e ji bo pêşerojê jî. Ez gelek spasdar im ji bo te jî. Te em kirine mêhvan mala xwe de. Qusûra me efî ke me wextê te hevgir bi hesizî da te. Belê tu xwe jî dizanî wekî mirovê şitî te kêm in li Culemêrgê û em nifşê nû jî zêde em ê tên û em bare jî em saxlem ê tên. Ez hez kem van nifşê nû rastiya bizanin ji ber ku Gelek qisekê xweş bo me gotibû, Ev jiyana jengê girtî em temîz bikin wekî gel hewe hin pişta girtiyê me bin, em gelek kêfxweş in. Hêdî hêdî ez gihiştim me dûmahî ez xulam kerem ke. Kî ji xortê Hekaryanî, kî ji xortê Kurd ji bo xwendinê, xwe pêşda birinê, xwe têgehandinê bêt, Ev dergehe vekiriye. Wey rehmet li wey te ser serê xwe. Ji ber ku îro me ewe gelek xweş dît. Em hatine vêrê te em kirine mêvan û em bangavaziyekê dikin hevalê têj û nifşê nû xweser. Hûn bêne bibene mêvanê mamê min, ji ber ku mêvandariye û erdeke hûn pirtûkê tu bixwînin, hûn ê mieniyet gelek mezin jî derkevin. Bên mala wan ava, bên jî mala wan ava. Gelek spas, yê nehatî yê hatî. Û ji ber ku sedemeke gelek mezin e divê hûn bibên, bajarê Wanê de gelek malbatê xwe odekê cuda çêkiribin gelek kêm in. Ji ber ku hûn dîmena de ji vê gavê dibînin, mamê mala û mamê Îhsan gelek maleke cuda ye. Ji ber ku ser dîroka me ve gelekî çît ser di Ehmedê Xanî li pişt me bît û gelek nifşên nû, gelek xweş û berkeftî, tiştên xweş û berkeftî li vê odê ne hene. Ez gelek spasdarê min dane dîvêk û ez xulam hindek tî ji navek hene, hindek şexs û hindek qurûm hene, gelek bo me bon harîkar û vê gavê ne li vê civatê ne. Ez hez dikim navê te jî bibînim ji ber ku ew jî gelek were piştgirtiyê min. Û seri de ez hez dikim sponsorê xwe bi hawe berfireh kem û wextê me kurt e ez hez nakim wextê ez xulam jî pel girim û ez deme dîvek û navê ekê û şol û xebata ekê ez ê bi hawe berfireh kem ji ber ku ez hez dikim xebat Culemêrgê hemî hin karekê ji vê şol de bibînin û ji bo yê dî jî hin karê we berfirehtir bibînin vê gavê hate ser ekranê ser navê hakertanıtım noqta com re hin biçin hindî xebatê te jî bibînin. Ser de Axça Lojîstîk ew vê gavê bini da navê çi minê gotî bini da hin cişên xebatê te hemiye bibînin. Axça Lojîstîk bo me gelek bo harîkar Ferzinde Ferheng Huseyîn xaliyê min bo jî silav û rêz ji vê de ew bo me gelek bo harîkar ya duyê min de Paşazade Tekstil Ramazan Kaya ez xwe re tu ji xwe zanî çand û hunera me de ev cilê berê min gelek xweş û berkeftî ne. Çand û hunera me pêşbazî dike û hin ji vê dîmayê ve hez ken ji bo jin û mêra her duka ji bo zaroka ji xweser hin biçine dev Remazan Kaya Paşazade Tekstilê ew ji gelek xizmetekî xweş û berkeft dike. Ez çend tirkî bibêjim Bulak Mahallesi, Atlılar Caddesi, Culemêrgî dizanin kolana Şivîşkî ya ez xwe di gelek we dizanin taxê Bulakê hin biçine wêrê hindek karekî xweş û berkeftî hindê pêşbazî kete bo hewe û birayê min Remezan Kaya jî gelek xweş kêşolekî xweş û berkeftî kir û yê dî ez ê deme dîvek ji ber ku ez xulam wextê û gelek cihek girtim. Bernama ya hewe ye. Ez xulam rehmet dayê bavê te ser çav estağfurullah. Moda ayakkabı Hekim Karaman, Royal Güzellik, Mehmet Demir, İsra Halı Yıkama, Behçet Kanat, Sivar Otel, Îsa Erkaya û Sînan Ümit Gelek bo me bon harîkar û dîmayê ve jî yê mirovê xalê min yê dûr Evdilla Yît bo me gelek bo harîkar ew ê şale paqijiyê diket. Vê dîmayê ve min hemî dane dûvêk hin hez ken xebatê to bi hawa pêştir bibînin hin di ser navê heker tanıtım noxta comê re hin di bibînin. Ez hêdî hêdî geheştime dîmayê ez xulam. Ji ber ku ez spasdareke herî mezin bo temaşevana dixwazim heta vê deqê em temaşe kirin û guhdariya te ya sohbeta te ya xweş kirin. Ez Spasdareke herî mezin ji te berîn ji gotin bo heval dikem hevalê têja hin bo bernameyê me yê cuda cuda hin rexnê hewa hebin hin binit nivîsin em ê gelek kêfxweş bin. Va pirtûka hemiya jî hin bikirin bixwînin ser çand û hunera kurdî û devera Culemêrgê hin di agahiyê gelek mezin xwedan lê derkevin. Heta vê deqeya hewa ez temaşe kirim guhdarê me kir ez gelek spas dirim ji bo hewa. Heta bernameyekê dî, heta dengbêjiyekê dî, heta wata jiyanekê dî û hêdî hêdî dawetên nêzikê dibin, heta dawetekê dî min ne xêr û xweşiyê re dem baş. Gelek spas ser çava xwe re ser serê min.